Ji bajarê Dirbêsiyê me. Top û baran û aware û em reviyan gunda. Gundê bi derdora Dirbêsiyê. Gund jî avêt, avêt gunda jî. Pere lê dida û bombe baranê dibava û qezîfa min diya. Rewş çawa xerab? Wala rewş xerab e. Cuma Tirkiyê êrişî bajarê min kir û cî wan ji me re nemaye. Em ji barî hatin Kurdistanê. Çend rojan li ser rê? Em dora çar rojan e. Çar roj ser rê me heta em gihatin Kurdistanê. Wala em em sê çar rona têne tim derxet derxet têne em rokê bi rê dibin. Li ku dê rûniştî xelkê Qamişlo? Em rokê li Qamişlo roketin. Erê rokê li Qamişlo em pêro lîstê vir dihatin. Pêro em hatin derbasa çem pêşmergo. Ez weka muxtarê Kampa Domîz em agahdar bûn û kesên ji Rojavayê derbas bûn dora 200 neferî ye. Ew ser du defa derbas bûn hatin derê. Em hazir bûn hazir bûn ji ji alîkariyê ji wan re pêşkêş kin weke cih û xwarin û av û em amade ne ji çi gava çi nexweşiya di serê xelkê me yê Rojava vê dê em pêşwaziya wan yekê bikin û me cih kin û bi nan û av û xwarin bikin û niha li vê rejîmê em bûn îstiqbalê înşallah ka çikê mayî heye hazir in. Ewa UNHCR li parêzgeha Duhokê bi hemahengî digel hikûmeta Herêma Kurdistanê û digel rêkxwerawên hevkar digel de rabûye bi dabînkirina harîkariyê û hazirbûna xwe bo wergirtina zimareka hera zor ya xelkê ku ji layê Sûriyê ve daxilî Herêma Kurdistanê dibin.